Seriyekî ku îro ji bo te serî hilnede. Efrîn xaniya evînê. Pênc sal in e dewleta Tirkiyê di hundir Efrînê de dagirkerî kiriye ji kuştin, ji xirakirin, ji şewitandina dara, ji revandina şûnwarên me. Yanî tiştê herî nebaş di Efrînê de tê kirin ji aliyê dewleta Tirk û çeteyên wan de. Wek hûn zanin herî dawiyê de jî vê cerîma ku di hundir Efrînê de dî bîye bi heqê malbata pêşmerg di encamê wê de jî çar însan ji aîlakê de jiyana xwe ji dest dan li hember bêdengiya navnetewî. Em îro jî derketina me ji bo vê kiryarên dewleta Tirk em şermezar dikin, em lane dikin û li kêlek wê bêdengiya navnetewî li hember kiryarên dewleta Tirk û daxwaza me rojekê berî rojekê dewleta Tirk û çeteyên xwe ji hundir Efrînê derkevin û êdî miletê Efrînê vegerê cî warê xwe. Efrînê 58 rojan ber xwe da bi xortê xwe, bi ciwanê xwe, bi zarokê xwe, bi xitiyarê xwe. Heta ki dewleta giştika jê re îmze nekir bi teyara heta li me xistin me ber xwe da bi her tiştî bi her awayî xwe bi teyara heta ku li miletê me xistin û miletê me koçber kirin û wa tune kirin û wa perçiqandin û qetlîamek nema bi ser Efrînê nehat îro ro em derketin wek bajarê Qamişlo wek hemû sazî û mesesatê me hemû miletê me bi hemû hêza xwe bi hemû qeweta xwe bi zarokê xwe bi xidiyarê xwe bi jinê xwe bi mêrê xwe em derketin em piştgirtiya miletê xwe ya Efrînê dikin ji ev xortê me derketin ewda Newrozê agirê xwe li darxin ev sed hiqûqê wan bû agirê xwe pêxin roja Newroza xwe li darxin xortê me qetil'am ser wadanî miletê me diperçiqînin heta ana hîn jin di bin iqtisabê de li bin tunekirinê de li bin xetfê de li zilam xort jin zarok hemû di bin îşkenceyê de ne em dewleta Tirkî û hemû hêzê pêr ê xerab ê destê xwe avêtine vê qetil'amê vê kuştinê giş muhasebedar in giş Giş xwedî vê vê dozên em dixwazin givên em mihakeme kirin hemû mihakemê dewletê dinyayê gişî mafê mirova her kesî çirkirî însanekî bi ebsed hiqûqê xwe derkeve eyda xwe cejna xwe bike weke ey însan tiştekî xerabî nekiriye dixwaze bes şahiya xwe li daxe agirekî pêxe wan perçiqînin wan bikujin û vê beşaeta hanê. YPG ser mertale.